Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelî Musulmana, wextê însanek bi cenabet bibe, bezê ğusla xwe ser xwe hilênim, ferzê wê çi ne, sinetê wê çi ne, ez dixwazim behsa va tişta ji we re bikim. Wextê însanek bi cenabet bû, gereke pêşî herê destmêja xwe yê biçûçik bişkênê. Yanî beriya ku cenabetê ser xwe rake, mutlaqa gereke destmêja xwe yê biçûçik bişkênê, destmêja wî biçûçik were. Piştî ku destmêja biçûçik hat, tabî wê herê banyoyê, wê bê min niyete ez ğusla cenabê ji pêş û paşiya xwe dihilênim. Yanî wê nava paqê xwe şoyê, çunku însan wextê ku destê xwe didê ewretê xwe, destmêja wî xera dibe. Ji ber ku tê destmêjê girê û destê te ji bo ku negihê pêşî û paşiyê te, tê bê pêşî tê bê minyeta ğusla cinabê ser pêşî û paşiyê xwe dihilênim. Tê paşî pêşiyê xwe şoyê, dûv re tê bê Bismillahirrahmanirrahim, dûv re tê destmêjekê bigirê. Tabî girtina destmêjê çi ye? Sunnet e. Tê bê Bismillahirrahmanirrahim ew jî sunnet e. Bismillahirrahmanirrahim dûv re tê destmêjekê bigirê. Piştî ku te destmêj girt, tê bê min niyete ez ğusla cinabê ser xwe dihilênim bi avê. Tê avê çikê li serê xwe kê. Tê serê xwe de berdê xwarê, dûv re tê bi aliyê rastê, tê bi niyeta ğusla cinabê ser xwe dilênin bi avê, aliyê xwe yê rastê tê şoyê, dûv re tê aliyê xwe yê çepê şoyê, dûv re tê bi xwar de berdê heta ku laşê te tev şil bibê. Tabî wextê ku te laşê xwe şûşî, tu wilo laşê xwe bifirkênê, ew jî sinet e. Û tu derbekê de ğusla xwe xilas bikê, yanî tu laşê xwe derbekê de şil bikê bi niyetê re û laşê te tev go şil bû, cenabeta te ser te rabû. Tabî evana tevl û ferz û sunnetan e. Yanî ferzê cenabetê çi ne? Di do ne. Wextê tu du tişta bikê cenabeta te ser te dirabê. Wextê te yek jê niyet e, niyeta însan jî bi qelb e. Wextê av hate ser serê te gereke niyet di qelbê te re derbas bibe û bi dev jî sinet e. Yanî gotibêjê min niyete ez ğusla cinabê ser xwe dilênim bi avê. Hem di qelbê te re derbas bibe hem devê te bêjê pêşî tê niyeta xwe ênê ferza di dua jî çi ye? Ferza di dua jî golaşê te tev şil bibe. Wextê damlekek jî cîkî de ziwa bimênê, ew cenabe stûyê kî de dimênê. Mesela diyelim kî te cenabeta xwe ser xwe hiland, te cilê xwe li xwe kirin, te meyzan go guhê te ziwa mane. Ya mesela dereke te ziwa maya. Tê çikê? Tê bê min niyete ez ğusla cenabetê li ser guhê xwe dihilênim, tê sadece guhê xwe şoyê ye telliya. Cenabet parçe parçe jî çêdibe. Te dît me serî de jî got, beriya got xwe cenabetê bişoyê mesela, tê bê min niyete ez ğusla cinabê ser pêşî û paşê xwe hilênim, de ew destmêja te neşkê. Îje piştî ku Te ğusla xwe ser xwe hilanî, destmêja te jî temam a. Wextê ku însan mesela bêje bi miniyeta ez ğusla cinabê ser pêşî û paşê xwe dihilênim û dûv re destmêj negirê jî, bi miniyeta ez ğusla cinabê ser xwe dihilênim bi avê laşê xwe tevî şil bikê, dîse destmêja wî temam a. Lê Pêxemberê me aleyhisselam gotiye beriya cenabetê destmêjekê bigirin, ha ew tevl û sinet a, yek wextê ku cenabeta xwe bigire xêra wê bêhtir a. Îca malum e me got yek xwe ji cenabetê bişoyê. Wextê ku însan bi cenabet bû tiştên lê heram in. Te dî carna mesela hinek jê dibe mesela ez bi cenabet im li ser min çi heram a? Însan wextê bi cenabet bê pênc tişt serê heram in. Yek jê çi ye? Limêj e. Însan wextê bi cenabet bê nikarê limêj bikê. Limêj serê heram a. Ya di dua xwendina Quranê. Însanekî bi cenabet bê ku Quranê bixwênê heram a. Ema mesela bi niyeta dua. Te dît Quranê de mesela hinek ayet hene. Dua ne. Mesela Rabbena zalemna enfusena ve in lem teğfir lena ve terhamna lenekunenne minel xasirîn. Ev ayeteke Qur'anê ye ama yek dibe ya Rabbî min nefsa xwe zilm kir, got min efû neke, tu min mexfîret neke, ya Rabbî ez ê xisar kim. Ev dua bavê me Adem e. Rabbena atîna fid dunya heseneten ve fil axireti heseneten ve qîna azaben nar. Ya Rabbî dinyayê de xweşiyê bide min, axiretê de jî xweşiyê bide min, hefza min ji agirê cehenemê bike. Hem dua ye hem ayeteke Qur'anê ye. Wextê bi niyeta dua tu bixwênê xem nakê. Ama normal gotira ji Qur'anê û bixwênê veya mesela tu tu bira tu ayeteke got mesela tu zanê tu dest pê bike sureke got zanê tu bixwênê û Qur'an bê heram a. Demek ki çi ye yek jê limêj e. Însan wextê bi cenabet bê limêj serê heram a. Ya diduwa xwendina Qur'anê heram a. Ya siya got destê xwe bidê Qur'anê heram a. Ya çara got rajê Qur'anê heram a. Ya pênca got Ka'bê tewaf kê. Ka'bê tewaf kê yanî ew jî heram a. Ya dî şeşa jî got herê di camiyê de rûnê heram a. Yanî mesela diyelim kî îşê te heye û rê mecbûr camiyê re derbas dibê, dikarê di nava camiyê re derbasî wî alî bê bi şertê got tu nesekinê. Ama wextê got herê camiyê de bi cenabet rûnê ew jî heram a. Yanî însan wextê bi cenabet bê evana lê heram in gereke va tişta nekê. Çi nekê? Gereke limêj nekê, gereke Qur'anê nexwênê, nerajê Qur'anê, gereke destê xwe nedê Qur'anê, gereke Ka'bê tewaf nekê û gereke li camiyê nesekinê. Evana heram in, wekî dî tiştê dî ne heram in, lê belê evana li ser însanê cenabet heram a. Ji ji bo wilo gelê misilmana, Tabî ev tiştê ku em gotin hemi li gorî mezhebê Şafiî ne. Mesela di Henîfiya de mesela gereke tavê dev û pozê xwe jî werdê. Ama tabî ême em destmêj digirin, em di wextê em destmêj digirin em avê dev û pozê xwe jî diwerdin. Yanî em beriya ğuslê em çi dikin em destmêjekê digirin û em çi dikin em serê xwe şon li ba me du ferzê wê hene. Hinek alimê Şafî gotine sê ne yanî ew jî çi ye wextê necasetek li ser laşê te hebê mesela mîza te diyelim li laşê te ketiye veya tiştekî dî pîs li laşê te ketiye dibê gereke pêşî tu wê dirê paqij kê. Wextê ku em bê do ne jî ferq nake, wextê sê jî. Çima? Çimkî wextê di do bin jî yek jê niyet e, ya di do gereka laşê te tev şil bibê. Wextê te laşê xwe şûş zaten ew necase ji laşê te çê. Ema hinek alima gotiye na pêşî necasetê bişo, dûv re niyeta xwe bêne û çi bike û avê li laşê xwe bike, laşê xwe tevî şil bike. Evana ferzê wê ne, me got sinetê wê jî ji we re me got, yek bê Bismillahirrahmanirrahîm, yek destmêjekê bigirê beriya wê, yek avê pêşî serê xwe kê, dûv re rastê xwe kê, dûv re çepê xwe kê. Wextê ku yekî laşê xwe şû jî yek bifirkênê, mesela binê çengê xwe, ev mesela me jî gobeka însan hebê biniya wê ne, carna mesela la ew de şil nabin. Ciyê ku şil nabin gerek em dîqat bikin nava tilîkê xwe mesela, mesela guhê xwe em li vana dîqat bikin gereke av herê nava wana ya mesela reha însan mesela yek dîqat bike av gereke herê nava reha însan pora însan zehf bê gereke mesela av herê nava wê tev şil bibê yanî gereke tu niyeta xwe bênê û laşê te tev şil bibê. Yanî wextê ku te evana kirin, ğusla te ser te dirabê. Niyeta wê careke dî em bêjin, tê bê min niyeta tê bê min niyeta ez ğusla cenabetê ser xwe dihilênim bi avê. Tê niyeta xwe ênê bi wî şiklî tê laşê xwe tevî şilkê tê ğusla xwe ser xwe dihilênê, ez silavê xwe ji we re dişênim, Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu.